Denge gel, Denge Kurdistaniye. جنابندان و چیانا رادیو دنگ گلدن باش گودارین هجا ایرو 19 حزیران 2025 پنجشنبه بروکسل ساعت 11 لامد 12 امن و چین دنا و روژه ده پیشکش بکندم دم آزادیا ریبرا پویا Duran Kalkan Gud Nezikati Adeslata AKP'de rewşeke ku mirov ciddi bigire nîne. Duran Kalkan got de nêzîkatiya desthilata AKP'de rewşeke ku mirov cidî bigire nîne. Endamê Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Öcalan Duran Kalkan di bernameya taybeta televizyona Medya Haber'de mejarên di rojevê de nirxand. Duran Kalkan di berdewama nirxandinên xwe de got em ji dema 2013 û 2014 zanin wê demê jî komîsyon hatin avakirin lê nava wan hate valakirin. Nihatê dîtin ku vê komîsyonek bi heman rengî bê avakirin. Di nêzîkatiyên AKP'de helwesteke ciddî ku pêwîstiyên kar bi cih tîne nîne. Devlet Bahçeli bang kir. Erê gotinên xweş hene lê pratik nîne. Divê kar û hewildan bê nekirin ku ev zext bê rakirin. Ev pêvajo ne tenê pêvajoya deshilatariyê ye û rêber apo yan jî rêveberiya PKK ye. Pêvajoya temamiya civakê ye. Aştî û demokrasî hemû civakê eleqedar dike. Banga rêber apo ji bo her kesî ye. Biryarên ku PKK girtine her kesî eleqedar dike. Herkes pê bandor dibe. Ji ber vê yekê divê herkes xwedî li vê pêvajoyê derkeve. Rêya vê yekê jî meşandina tekoşîneke hîn bi bandore. Divê tekoşîneke welê bê meşandin ku zext li deshilatariya heyî bi taybetî jî li AKP bêkirin. Duran Kalkan wiha dewam kir. Kampanya li derveyî welêt dest pê kir. Daxwaza hevdîtina bi rêbera po hate kirin. Divê herkes vê daxwazê bike. Li Tirkiye, Kurdistanê, derveyî welat herkes divê daxwaza hevdîtina bi rêbera po re bînin ziman. Divê serdanên yekser serçapemeniyê bêne kirin. Ji zarokan heta bi kalan, jin, mêr, wezîfedar, bê wezîfe herkes divê vê yekê bixwaze. Ev tekoşîneke giring e. Duran Kalkan destnîşan kir ku pêngava azadiyê ya navnetewayî ku ji bo azadiya fîzîkî ya rêbera po hatiye dest pêkirin, bêxurt kirin û dewam kirin. Rêbera po bang kir divê hevdîtinên bi kesên cuda re bêne kirin. Li gel vê yekê divê tekoşîneke hiqûqî bêxurt kirin. Li gorî qanûnan piştî 25 salan deviya bû rêbera po li derve bûye. Qanûnên Yekîtiya Ewropayê bi vê rengî ne. Ev qanûn ji bo hiqûqa Tirkiye jî derbasdar e. Ji ber vê yekê divê tekoşîneke hiqûqî di her astê de bê meşandin û tu carî lewaz nebe, sis nebe. Erdoğan bahsa berpirsiyartiye li partiyên siyasî kir. Serokkomarê AKP'yê Tayyip Erdoğan di civîna koma partiya xwe ya li meclisê de axivî û diyar kir ku Tirkiye di pêvajoyeke hestiyar de derbas dibe. Erdoğan wiha got ji bu pêvajoya bê terûrbûna Tirkiye ku giringiya wê ya stratejîk hatiye fêmkirin pêdivî bi hevkariyê û pêşxistinê rehê hevkariye heye. CHP jî di nav de divê hemû partiyên ku koma wan li meclisê hene divê pêvajiyê de bi hestiyarî û berpirsyarî tev bigerin. Erdoğan destşan kir ku İran li hemberî İsraîlê di pozisyona xwe parastina rewa deye û got em li tevaya ruşreta navîn hevkarî, istikrar û ewlehiyê dixwazin. Li Münheyê êrişên kimyewî hatin şerbezarkirin Kurdên li bajarê Münheyê yê Almanyayê dijîn li dijî banga Kongreya Civaka Demokratîka Kurdistanên li Avrupayê kêcedeke li qada Sandgilê li hevciviyan. Kurdistaniyan bi mîtîngekê êrişên dewleta Tirkiyên bi çekên kimyewî qedexekiriyên li ser gêrleyên azadiyê şermezarkir protesto kirin. Çalakiyê du bi şev di saat 18 de dest pê kir û di çalakiyê de danaziyana ku ji alî Konfederasyona Civakên Kurd ên li Almanyayê Konmet ve hatiye nivîsandin êrişên dewleta Tirk şermezar dike hat xwendin û belavkirin. Çalakî bi berskira duruşmeyan bidawî bû.
İsrail'e gefen dijwar Xameneyi de berdel bide. Vezir Karen derve İsrail Katz tekkildarî erişen her idavî yeni İran'e yeni ser İsrail'e لسر حساب خوی ایکس داخویانیک بلاوگیر اسرائیل کاس گفت دیکتاتور ترسونک ایرانی دکراهیا ستارگهن پاراستنه ده رودنه و لسر نخوشخانه و آواهین نشته جیبونه ین اسرائیل بمبیان دبارینه اف سوجن شر این هر گرانن و خمینی ده بردرین وان سوجان بده Katz ragahand kuvvi seruk veziri Binyamin Netanyahu talimat tane arteşa İsrail'e hezen parasına İsrail'e ku tündiya erişen ser hedefen stratejik enli İran'ı avahiyen hükümete yenli Tahran'e zedebiken Katz gud me evgav be Armanca juhole rakirna gefenli ser devlet ahve u be istikrar kirna rejima Ayetullah avetiye. Sibe konse evlehiye yani teveniyek bu ili serşere İsrail İran'e dicive. Ligur medya cihane ve sibe konse evlehiye yani teveniyek bu ili serdaxoza İran'e jiber şeredin habera İsrail İran'e de bicive. Hatta yarkerin ku Rusya, Çin, Pakistan u Cezayir'e jibul darxıslar civine pişkiriya daxozen İran'e kiriye. Şerin habera İsrail İran'e ji 13 Haziran'e ve domdike dencama şeri her du devletan de besedan kez ji her du aliyan hatine kuştun u zedetiri hezar kejî birîndar bûne. Ali Sistanê got bank li civaka navnetewî dikim beriya bibe sedema kaoseke berfire rêgirî bikin. Ofîsa ragihandine ya rêberê Oliyê Şîyên Iraqê Ali Sistanî tekildarî şerê di navbera İran û İsraîlê û egera berfirehbûn û metirsiya wê ya li ser herêmê de daxuyaniyek belav kir. Daxuyanê de hat gotin ku di daxuyaniyê de ragihand ku Ali Sistanî bi tundî êrişa leşkeriya li dijî Komara İslamiya İranê û her gefek li dijî serokatiya olî û siyasiya paya bilinta İranê şermezar kir. Sistanî li dijî kiryarek wiha ya sûç hişyarî da got ku ev binpêkirneke eşkere ya nirxên olî û ahlaqî û qanûna navnetewî ye. Hat diyarkirin ku Sistanî encamên xirab ji bo tevaya herêmê pêşbînî dike ku egera wê heye ku ew ji kontrolê derkeve û bibe sedema kaosek berfire êşa gel zêde bike û zirarê bide berjewendiyên hemûyan. Di dawiya daxuyanê de hat destşankirin ku rêberê Oliyê Şîyên Iraqî Ali Sistanî bank li civaka navnetewî bi taybetî welatên İslamî kir ku hemû hewlên xwe bidin ser rivastandina vî şerî neheq û li gorî qanûnên navnetewî çareseriyek dadperwer û aştiyane ji bo pirsgirêka nûkleriya İranê bibînin. Zarokek û cêranê girtî jiyana xwe ji desta li gundê Kanîpankê ya navçeya Amedê xana Axparê zarokê 10 salî Hasan Gülçer ji ber ku kabloyên tazî ya elektrîkê girt bi giranî birîndar bû. Welatiyan Gülçer rakirin nexweşxaneya xana Axparê û ji vir jî sevkî nexweşxaneya Selahattin Eyyûbî ya Amedê hat kirin. Hasan Gülçer ruxmê müdaxeleyan jî jiyana xwe ji desta derbarê bûyerê de lêkulîn hat destpêkirin. Hêviyên Kobaniyan ên ji şandeya Kurdî şêniyên bajarê Kobanê hêviyên xwe yên şandeya Kurdî ku 4 Haziranê hatibû avakirin anî ziman. Nesra Derwîş wiha dibêje hêviya me ji şandeya ew e ku mafên gelek Kurd biparêzin ji bo wê kar bikin. Gelek Kurd gelek komkujî û zehmetiyan re derbas bûye û azadiya xwe dixwaze. Welatiyê binavê Sabrî Mahmûd hêvî kir ku şande encamên erênî bi dest bixe û got nav firsendeke mezin heye ku Kurd mafên xwe yên rewa bi dest bixin. Êdî dem dema ku gelek Kurd bigîje azadiya xwe ye. Xelîl Ehmed jî da zanin ku hêviya wan ji şandeyê heye û wiha xivî. Em dixwazin Sûriyeke demokratîk wekevî adîl azad hebe û mafê hemû pêkatiyan were mîsogerkirin. Bi taybet em dixwazin mafên jinan werin parastin.
Nirojekî de 6 kes hatin kuştin navên de çavdêriya mafê mirovan a Sûriyê Sohrê ragihand ku li Sûriyê di nava 24 saatên dawî de bi kêmanî 6 kes hatine kuştin. Navên de got ku li herêma Asrêya kesek ji ber teqîna mayînekê ya bermahiyên şer di nava zeviyên çandiniyê de jiyana xwe ji dest da. Li Şamê jî çekdarên nena zarokekî 15 salî qetil kiriye hat diyarkirin ku komê çekdar li gundê Mensûra ya Helebê 2 kes qetil kirine. Li Swêdiyê jî ciwanekî 20 salî ji ber çeka ku pê dilî jiyana xwe ji dest da. Li Humusê jî kesek ji aliyê komeke çekdarên nenas ve hatibû revandin kuştî hatiye dîtin. Yekîtiya Awropa armanc dike ku xwe bi temamî ji hawirdoriya gaz û petrola Rûsyayê xilas bike. Komîsyona Awropayê Yekîtiya Awropa ji bo dawîkirina hawirdoriya enerjiyê ya ji Rûsyayê planeke ku ji çend qonaxan pêk tê eşkere kir. Digel yasaya nû tê armançkirin wiha ye. Divê girêdana bi gaza Rûsyayê re were bidawîkirin. Awropa her dem rastî ambargoya enerjiya Rûsyayê tê. Ev ji rewşeke neyînî derdixe holê. Komîsyeriya enerjiyê Dan Yoranks wiha got. Piştî tedbîrên werin standin ve tu welatên Awropa bi pirsgirêka enerjiyê re rûbirû nemîne. Belê godan je menûçên saetê 11 pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.